Li dûmahiya Tîrmeha ev sale serokwezîrên Iraqê biryara encamdana hilbijartinên pêşwext li naverasta sala dahatî 2021 li Iraqê ragihandin. Li meha çiryayekî ya derbasbûyî jî yasayeka nû hilbijartina ji layê civata nûnerên Iraqê ve hate pesendkirin. Li dîf yasayanî Iraq bû ser 83 bazineyên hilbijartinan hatiye dabeşkirin. Li Duhokê jî rêniştineka taybet ji bo gengeşekirina babetên girêdayî hilbijartinan ve hate girêdan û tê de behs li giringiya beşdariya hevwelatiyan û xelkê aware hilbijartinên dahatî dihate kirin. Iraq hatiye dabeşkirin bû jimareka bazinên hilbijartina. Bo nimûne parêzgeha Duhokê bûye sê bazinên hilbijartina ku sercemê kursîkê wan jî bûne 11 kursîk. Taban gelek pêrabûnê nî di vê yasayê de teyn. Bo nimûne me gotî ev dabeşkirina bazina bey nûke en êk bazine bû nûke bûne jimareka bazina. Her wesa babetê bêjin pişikdariya awara, pişikdariya gencan, pişikdariya afireta di prosesa hilbijartina ew jî babetê giring in. Yani ku me li vê li vê rûniştina hene ya rêkxirawa stêp me dihêne behskirin. Amadekarî berdewam in û bingeh tomarkirinê nûke 41 bingeh divekirîne seranserî parêzgeha Duhokê bo pêşwazîkirina xelkê me û sebaret awaran jî ew dê seredana bingehê xwe tomarkirinê ken sînorê parêzgeha Neynawa bo tomarkirina datayên xwe. Di niha de 41 bingehên tomarkirinên ser Komîsyona Bilind ya Serbixwe ya Hilbijartina ve li seranserî parêzgeha Duhokê hatine vekirin. Lê gazindeya wê çendê tête kirin wekû pêtivî xelk nehatiye agehdarkirin ji bo tomarkirina nav û zanyariyên xwe. Û heman dem jî de deverên madde 140 heman kêşeyên caran hene. Rastî em gelek pê dibîne ku pişikdarî çend da pêtir bîtin. Nînerêt me evê xasan deverêt yanî ku dervê Herêma Kurdistanê çunku li mintaqêt Kurdistanê tehdîd kirîne rastî her parêzgehekê bes li deverên dî na wela gelek muhîm e di bi şey rêja Kurda zêdekeyî û heta nûke jî destûr nehatiye cibecikirin heta nûke madde 140 nehatiye cibecikirin heta nûke xelkê me nalîtin ku siyaseta bêjin ya ya yanî ya ya dîrî destûrî dîrî ya ser gel Herêma Kurdistanê te kirin birîna qotê Herêma xelkê Herêma Kurdistanê heke destûra bi cibecê kirin sistemek fe'len yê baş heba ev yanî halê xelkê hemî hosane dibû pişikdarî geleka muhîm e û em daxwaz dikin kesên baş bihêne hilbijartin. Li meha eyara sala 2018 hilbijartinên civata nûnerên Iraqê hatine encamdan û bo yekemîn car jî hejmartina elektronî bo dengan hate kirin û karvedan û nerazîbûnên mezin jî bi dîv de hatin. Derencam jî prosesa siyasî li Iraqê şikestinîne û hikûmeta Iraqê helweşe û hikûmeteka demkî hate pêkînan û biryar jî ew e li naverasta sala dahatî hilbijartinên pêşwext birêve biçin. Lê ta niha amadekarî dilawaz in. Amed Birîfkanî, Kenalê Osmaniyê Peyam, Duhok.